Hadi 700, 800, 1 milyar, 1 milyar, 100 milyar. Abi bize bir Türkçe 7 dişisinde bir kişi. He? İnekler büyük. Heywan dikirin difroşin. Heywanên niha biha jî nîne, erzan jî nîne, normal e. Mazot biha ye. Mazot biha ye. Dolar rabû 5 milyon 200 hezar. Ê milet heywanan nastîne. Heywan sekinî ye. Ti kes nastîne. Pere na milet tune. Dolar zaf biha bû. Beriya kes nikare heywan bistîne, alişverişê bike. Kes pere nade kesê. Yani çiftçi me no derê xitin. Yani mesela bêjim kila goşti me par jî dida 27 28 ta îsa jî ya tosina dîsa 27 28 ta ne. Biha be jî xelk nikare şer dike. Em hêviya qurbanê vanin. Qurban eger xweş biçe inşallah dê köylü jî memnun be. Tosun genelde mesela bêjim 12 bigire heta 13 14 15 jî diçitin fakat yê Pênca bigire heta 12 jî heye yanî. Yê nêygon meygona hene mesela daha uygun dikeve. Pez jî peza hûr 800 da 700 da heye heta yek 200 da yek 300 da yekê. Gelek par ve gelek ferq çunî ne yani ferqa heye ne belê gelek bihabûn heye nayê. Yem gelek biha. Yem biha ye. Kepek biha ye. Ondan sonra bêjim mazot biha biye mesela çiftçi neşetin pê muamele bike. Her sal daha baştir bî, daha canlı bî, daha xweş bî. Îro ma 17 16 roj falan hêj qet tu qibirdama çunî ne. Eger wiha be em zev dirtisin yani. Me hema ku mal biçit canlılık çêdibit. Mesela ez bêjim ku ev qurban bête kesmiş kirine yê insanê me seva geleceğa salek dî seva ew heyanê ku mayî destê wan da tekrar ku têkene bêsiyê pê karek bikin, pê emelek bikin. Ê canlılık çêbe belê wextê neçit piçek sıkıntı çêdibitin, piçekî nebaş çêdibitin. Wala hareketlilik nava biraz kısıtlı ya ha henek kêm e. Wala dewar ortalama 8 7 pez jî milyarek milyarek ser milyarek değişmişti.